Jixwe zîndana Xwêranê yan jî zîndana Senaa li taxa Xwêranê ya li başûrê Hesekê zîndanekî herî mezin ya çekdarên DAIŞ'ê ye lê zêdetir zîndan hene. Zîndanên zêdetir li Rojavayê Kurdistanê hene ku çekdarên DAIŞ'ê, endamên DAIŞ'ê, zarokên DAIŞ'ê heta ev kesên ku bi tometa terorê Vêca endamê her rêxistinekê bin hatine girtin di van zîndanan de. Em ê behsa van zîndanan ji we re bikin. Zîndanên ku bi giştî li Rojavayê Kurdistanê hene yên ku çekdarên DAIŞ'ê û tometbarên terorê tê de têne bicihkirin ku 15,000 girtî hene di van zîndanan de. Ji van 15,000 girtiyan weke ku tê gotin 4,000 çekdar ya jî 4,000 van endamên ku bi yên DAIŞ'ê û yên bi sedema terorê hatine girtin tenê Sûrî ne. Di re vîdeolekê de behs bikin ku 15,000 girtiyên di nava zîndanan de li rêveberiya xweser hene bi ser çend zîndanan de têne dabeşkirin kî ne û çawa ne. 4,000 ji van Sûrî ne. Di nava zîndanên rêveberiya xweser de hene weke çekdarên DAIŞ'ê, endamên DAIŞ'ê, şaznayên veşartiyên DAIŞ'ê yan jî bi tometa peywendî digel DAIŞ'ê hatine girtin di van zîndanan de hene. 11,000 kesên din hene ku çekdar û endamên DAIŞ'ê yên biyanî ne ji 60 welatên cîhanê ve. Dema ku şerê DAIŞ'ê hebû piştî 2014 heta 2019 ji wan welatan ve ew çekdar hatibûn şer dikirin. Vêca piştî ku êdî şer hindekî bi aliyê hêzên Kurdî û yan hevpeymaniya navdewletî de şikest DAIŞ lawaz bû ev hatin girtin û ev 11,000 kesên biyanî jî di van zîndana de têne ragirtin li cem rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê. Zîndanên ku li Rojavayê Kurdistanê hene li Hesekê zîndan hene. Zîndanên ku çekdarên DAIŞ'ê tê de ne behsa wan dikin. Li Şedadiyê hene, li Qamişlo û li Dêrika Hemko zîndan hene ku çekdarên DAIŞ'ê û yan jî endamên DAIŞ'ê yan jî kesên ku bi tometa terorê hatine girtin di van zîndanan de hene. Zîndana Sinaa li Xwêranê dikeve. Xwêran dikeve başûrê bajarê Hesekê. Ev zîndanekî mezin e ku 4000 çekdarên DAIŞ'ê tê de hene. Yên herî metirsîdar in weke şerazayên ewlekariyê dibêjin çekdar in, çekdarên şerker bûne. Hatine girtin di vê zîndanê tê ragirtin li başûrê Hesekê hejmara wan 4000 kes in. DAIŞ'ê êrîş kiriye ji bo ku wan çekdaran di zîndanê de azad bike. Hejmareke wan ji reviya bûn û piştre jî rêveberiya xweser dibêje derdora 200 kesan li van careke din girtine û vegerandine. Zîndaneke din heye zîndana Holê ev cuda ye ji kampa Holê. Ji xwe kampa Holê bi deyan hezar kes tê de ne. Ev pirseke din e ew ya ku jin û zarokên DAIŞ'ê û koçberên dê xelkê din tê de hene. Enva yanî bi awayê cor bi cor di nav kampê de hene lê li kêleka kampê li nizîkî kampê zîndanek jî heye bi navê zîndana Holê 9000 girtî jî di vê zîndanê de hene ku ev jî her bi tometa terorê û endamên DAIŞ'ê di vê zîndanê de hatine ragirtin li nizîkî kampa Holê di zîndana bi navê her Holê de. Zîndana El Ketîbe li Şedadiyê heye ev jî zîndaneke ku 6000 girtî tê de hene dîsan jî henî eva eva ji van 15,000 girtiyan li xwe digire girtiye bi tometa terorê hatine girtin û endamên DAIŞ'ê û leengir û çekdar û hemû ev kesên ku bi sedema terorê hatine girtin. Zîndanên din weke El Sed li Xezala heye. Ji xwe li Xezala dikeve Reqayê ve parêzgeha Reqayê. Li Reqayê jî di vê zîndanê de 700 girtiyên DAIŞ'ê û yên girêdayî terorê dîsan jî di vê zîndanê de hatine rawestandin. Li çendîn cihê din jî zîndanê biçûk biçûk hene dîsan jî dema ku şerê Baxozê bi dawî hat îca ew çekdar û ew paşmayên DAIŞ'ê ku mabûn hatin veguhestin bo wan zîndanan. Hindek zîndan hene zîndanê biçûk biçûktir in ku li van bajaran ne li li Hîmo heye li Elaya li Mihêmîda li Kesra li gel Sûr û Bisêran û Teyana û Kefra li gel El Omer. Ev cihên din jî hene ku çekdarên DAIŞ'ê tê de têne ragirtin. Bi giştî 15,000 kes ji çekdarên DAIŞ'ê ji kesên bi tometa terorê hatine girtin li cem rêveberiya xweser girtine ku 4000 kes li zîndana Sinaa ne ku niha DAIŞ hewl dide wan azad bike û careke din xwe rêk bixe. Şer niha berdewam e li Hesekê hîna ji her bi dawî nehatiye.